Binêre ev çi şêr e. Binêre ev çi şêr e. Li ser dêr e. Tu zanî goş bin û min û te ev xêr e. Can da xwîn pêr e. Ji bo min û te çû ser dêr e. Ev bêhtir e zîv û zêr e. Îşe pêxember ev kir nîşan e. Berî bi 700 salî hatine Îsa Mesîh anî ser ziman e. Bi rastî wî nexweşînê me hilgirtin û êşê me li ser xwe kirin. Lê me bawer dikir ku ji Xwedê hatiye cizakirin û nizmkirin. Belê ji ber gunehê me ew hat qulkirin. Ji ber nebaşiyê me ew hat cizakirin û ciza hat ser wî. Ji bo em aşîtiyê bistînin. Û ji ber birînê wî em hatin rehetkirin. Em hemî şaş û winda bûn, mîna mihê ku diçin bi rê xwe de. Bes Xwedê hemî gunehê me û cezayê me avêt ser wî. Ew hat cezakirin, bes wî xwe netewand û devê xwe jî venekir. Mîna berxekî yê ku birine ser kuştîgehê û mîna mihekê. Ku devgirtî li ber destê yê qesab û devê xwe venekir. Yuhenna sisê 16 çi dibêje? Dibê hewqa Xwedê hij dinyayê kir ku kurê xwe yê yekemîn qurban kir. Ji bo her kesê baweriya xwe pêk bînê, jiyana ebedî bistînê. Rê û jiyan û rastî Îsa Mesîh e.